Evkon jbu hawariya Zeko araca 85 salî hatiye danîn. Beriya bimre dayika Zeko wesiyeteke zarokê xwe kiriye. Xwesta min e kurikê şehîd bû rabû îjar ew jî çû rehmetê îro sê rokeya wê ye. Got gerem gunê xwe kir stê me got gerem resmî wî dî ser dilê min mezin de. Raû me werkir me got wele wa wê gotî gerem werbikir. Ji bo qorîçîtiyê qebûl nekirine, ji gundê xwe yê dêrika Çiyayê Maziyê a Mêrdînê bi darê zorê hatine derxistin û Zekiya bi malbata xwe re koçê İzmîrê kiriye. Kuroya Ebdilqadir di wan salan da tevlî refê PKK bûye û 30 sal berê li gundek Swêregê di pevçûnek de hatiye kuştin. Lê tu carî ciyê gora wî hîn nebûne. Ev çîrok bi xwe yek ji encama pevçûna di navbera artêşa Tirkiye û şervanên PKK de ye. Bi milyonan Kurd di bandora van pevçûnan de man. Bi dehan hezar kes di pevçûnan de hatin kuştin. Piştî ku di sala 2015 de li Tirkiyeyê pêvajoya çareseriyê têk çû, hêviya çareseriya siyasî nemabû. Lê di meha cotmehê de bi daxuyaniyên serokê MHP Devlet Bahçeli proseyekan û dest pê kir û şanda Dem Partiyê di 28 kanûnê de serdana rêberê PKK Abdullah Öcalan kirin ku 46 mehbûn jî tu agahî nedihate girtin. Çav û guhên Kurdên li İzmîrê jî li ser vê geşedanê ye. Me ji wan pirs kir, ji van hewildanan ew çi hêvî dikin. Eger bira Bexçelî bi gora milliyetçî bibêje ez ê vê dawê çêkime ew ê çêke ye. Çekî derîn dewlet destî wî de ye. Kanî çêke ye. Bexçelî bixwaze kanî veya çêke. Ahmet Türk vay tezgah kiriye hediye dayı. Biraz ya ev hediye barış bidin Ahmet Türk. Güvence bidin. Ama az tüce inanya xwe devletê nîn. Ancak az bi çavê serê xwe bibîn apol meclisê rûnişt û gilpî hevdî rûnişt û peyivî wê çaxê ez çavê serê xwe bîn ez bawer bikim. İja têbêjî baweriya te Erdogan û Bexçelî tê wallah baweriya min wan nayê. Feqet gabak ew bibêjin erê ez ê bêjim erê se seroser çaba. Baweriyeka giştî heye ku Devleta Tirkiye ji ber geşedanên li rojhilata navîn, rewşa Sûriyê û li Rojava mecbûr maye ku dest bi proseyekan û bike. Ev sürece pir sürecek baş. Ev sürece jîka tiştek ev heye ne xwestina Hêzê Kurda bi xwestina dewletê çêbûye. Ha di vê mijarê de çi çêbive eger baş şer jî ew ji me re jîka ji dewletê jîka ji Kurda jî ji gelê Tirkî gişa jîr başê li baş nere jîka Kurd tiştekî wan dabike tune. Zaten em di şerdeyî zaten em mücadele li ortaya ye li vira jîka li Sûrî jîka. Mümkün e li hev nevkî jîka fakat car dijî ez veya pir bawerim ki Kurd tiştekî wan dabike tune. Bad eger wan dabibe dewletê wan dabike. Gelek Kurd dibêjin ger dewlet ji dil be divê Selahattin Demirtaşî were berdan û weka rêberekê Kurdan di nava prosê de cî bigire. Helbet serokê bî îşî Abdullah Öcalan Sayı Öcalan çağa bibêje çi bê sor bê spî ji Kurdar bê rûne bê şer bike wê şer bike. Ew tu şiveha kesî jêr tune. Hema jê û pêvtir ki Selahattin Demirtaş fikiran yüsel da argada şîvî vanê siyasî rehîn gerek vana bêbin beradan vana ji tê kebin nav sürecê. Tekçûna pêvajoya çareseriyê û encamên wê ên giran cavê gelek Kurdan tirsandiye. Lewma bi metirsî û bi guman nêzî vê hewildanê dibin. Lê daxwaza hemiyan jî aştî û çareseriyeke bi rûmete ye. Xecican Farqîn, Deng Amerîka, İzmir.